Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Xwedê Teala di Qur'anê de me re dibêje, însan kê çi bêje rê qiyametê, du mirinê, rê hesîb. Ayeteke dibêje, we bêje ya leytenî kuntu turaba. Ew însanî ku xwe hazir nekirî ji rê qiyametê re wê bê qaskiya ez herîbama. Ayetê din e dibêje, we însan bêje, Ya leytenî qeddemtu li heyatî, qaskiya xwe ez ji heyata xwe re bişuxile min emel salih min bikira, le'no li vê dinê tu çi qasa îş bibî kê deşêkê, ema heyata îsên li wê dinê le'no wê dinê mirin tune. Ê dinê de dibêje, Ya leytenî lem ûte kîtabîye, qaskiya kitaba min ne destî çepê ba, bi destî rastê ba, ev rinda re ba ma. Êdine dibêje, Ya leytenî lem ettexîz fulanen xelîla. Xwezkiya min dostlixî filên re nekiriba. Araqçî bû, rî Xwedê Teala nas nadikir, dest ser çavê xwe nadişûşt, ez jî pê re heval bûm, ez jî pê re şewitiyam. Ayet êdine dibê çi? Ya leytena eta'na Allaha we eta'na Resûla. Xwezkiya me gula Xwedê û pêxember kira. Ayetê dinê dibêje, Ya leytenî, xwezkiya min, ittexeztu me'er-resûlî sebîla, xwezkiya ez riya pêxember re bimeşiyama, ez ê xelas bama. Ê dinê dibêje ayetê dinê, Ya leytenî kuntu me'ehum, xwezkiya ez bi rinda re bama, feefûze fewzen ezîma, ez ê kisibî wama, cenetê kevama, ceneta Rebbil alemîn ketama. Va gişkî dû mirinê em kê bêjne. Niha em li dinyayê sax in, em emelê salih hazir bikin. Bira em nebêjin wê dinê qaskiya min rindî bikira, ya Rebî tu min vegerînî, vegera te ji li dinyayê nema. Rebî tu min vegerînî, vegera te ji li dinyayê.